Şivanê pezê xwe nin, vay me anîn, em ê ana dankin bi rojiyê tabî kî. Em ê bibin, em ê ana herin bibin ber, em ê biçêrînin heya fitariyê. Fitariyê em ê di hefso dixin hefso, em fitara xwe vedikin. Em di saet dibin 11, em dîsa bîskî saetkî dajon. Heya sihora xwe em dixwin, em dîsa radikin. Em radikin diçêrînin. Sibîkî em ê bînin ber bêriyê, em didoşin. Ji te re bêm, em didoşin û em dîsa li ber in heya êvarê û em tînin êvarne tînin dan dikin û em dan dikin û em li riya me aviya wî derbas dibin. Em nimêja serê sibê radibin, em nimê dikin, em radibin ji xwe re kar dikin, em tên bêriyê, em pez didoşin, em diherin malê, em çîrê xwe germ dikin, em heyvan dikin, seneta me vayayî. Başqa em ê çer bikin, başqa wezîfa me ev e. Em dikin penêr. Û rojî germ e. Em bi royê wele em dibehejin tîna. Şivantî wankî germ e. Em rojiya xwe digirin. Wele meha Remezanê em hezra şîvê dikin, em hezra xwarinê dikin, em ji xwe re saet dora 12 em ji xwe re radibin tiştê xwe çê dikin, em awayî. Ma çawa zor nayê de ma em çer bikin îşê xwe dê em ê mecbûr em bigirin. Wele em dipetilin, em tî dibin. Na wele em rojiya xwe digirin, em nikarin bixwin, mecbûr em gerek bikin. Nanê me ev jê me jê tê em nanê me jê tê û em jî yanî milet çawa dişixule em jî li ber heywanê xwe dide çike nanê me jê tê. Em ê ana berxê xwe em ê mê ya ê nêra em ê xwe yanî çendakî din em ê bifiroşin û ê mê ya zate dimînin dibîn salkî din û qatixê wan em ji xwe re tê delendirmîş dikin em dikin penêr, mast, rûn.